evevin wek fermanek hat çawa em dikarin wê guherînin ev nivîsiye ku em hez bikin û em şevên xwe bi hev re derbas bikin. Ne di destê min de bû ku ez hilbiyêrim, evevîn xwe di çirkeyekê de hat. Ez te dîtim û ez te hez kirim û dilê te jî min dî. Em ji bo hev hatine afirandin, do evevîn kadere ji bo me. Hesret me ji yek neherînê dest pê kir û min ket nav derya evîne. Tu bi yek çavê min ji min re hemû tiş bûyî, û dilê min ji bo te hatî ve şartın.